Nabe ku tu ji nişticiyên vî bajarî be û av di mala te de hebe. Bajarê bê av, navê nû yê mezintirîn bajêr di kantona Cizîrê de, bajarê Hesekê. Li taxa Miftî, welatî ji heyama 15 rojan ve bê av in. Lewma peydakirina avê bûye karê rojane yê semyanên malan û kesê ku bikaribe avê bi dest bixe ew xwedan şansakî mezin e. Luqman Es'ed karker e û nikare her du rojan avê bi pênc hezaran bikire, malbata wî ji sê rojan ve bê av maye. Gelek yanî milet gelek gazna avê yanî ser gişê heye. Û tiştê ana yanî teleba milet giş av û av tune ye. A bîra ye a bîra jî cîran mimkun ba cîran kî heye nade cîranê xwe nîdin. Yanî wellahî ana ji te bêjim ev sêr û em bê av in. Ama ketine binayet ki el'ed ava ev el'ed min xuya ye. Û av 5000 ji min naqede. Heft zarokê min yanî ana ji te bi balaxê berdin. Xelkên Hesekê dibêjin, xwedanên sîtêran kêsebaziyê dikin û avê bi nirxekî buha difiroşin wan û ava ku digihêje wan tehl e û ji bo xwarin û vexwarinê nayê bikaranîn. Ji aliyê xwe ve şaredariya bajêr û desteya avê didin zanîn ku ew avê bê pere li malan belav dikin lê ji ber mezinbûna bajêr û hejmara kêmiya sîtêran av nakêje hemû mal û taxan. Kemiya gelkî hindik e, têra wan nake û alem giş dinya havîn e têra wan nake. Û em çiqa muhawele dikin em ji herin ji menhelê bîn menhel jî li aliyê Elokê girtî av tune ye û bîrê giana tê dişoxilin jî hîn xelas nekirinin. Û heya em ji me tê em muhawela xwe dikin em misaedê vê miletî han bikin bes milet jî yanî kemiye têra wan nake 5 bermîl û herek jana jî hinek jê Sê çar aîle di malê kin û ehlê Serêkaniyê jî li cem me nin. Şixul hebikî zehmet e. Ji bo çareserkirina krîza avê ku ji nêzî deh mehan ve rû daye, Desteya Avê di Rêveberiya Xweser de li ser projeyekê kar dike û nêzî 50 bîrên avê li gundewarê Hesekê amade dike. Li gorî Rêveberiya Avê, projeya wan dê 20,000 metre mukeab av rojane ji bo tevaya Hesekê peyda bike. Lava Es'ed, Kurdistan 24, bajarê Hesekê.